Nasnameya xwe ya kurmancîtî û kirmancîtî yaxud zazatiyê bi nasnameya xwe ya elewîtî yaxud rêya heq û bi erdnîgariya xwe ya asê û bedew li Kurdistanê xwediyê cihekî taybet e. Ji ber van nasnameyan Dêrsimê li hemberî desthilatên navendî xwe her tim nêzî tevgerên dijbere û muxalîf kiriye. Li gor hinek çavdêran ji ber nasnameya dînî, li gorî hinekan jî ji ber nasnameya nijadî Dêrsimiyan di nava Partiyan Karkerên Kurdistan PKK de cih girtine. Nasnameyê Dêrsimê pir navhev de ye, çimkî nasnameyê elewîtî heye, yê zazatî heye, yê kurmancî heye. Li ser elewîtiyê polîtîkayê dewletê teng bû, elewîtî tê pêş. Li ser kurdayetiyê, ser kurmancîtiyê, ser zazakiyê kîjan dewlet polîtîkayê xwe li ser şidand, ew tê pêş. Lê tesîra PKK'ê li ser Dêrsimê li aliyê muhalîftiyê ye. Gelê Dêrsimê dibêje ke kî ke li hemberî dewletê, dewletê zayîf bixine lê em li wî nêzik in. Gora min jî ev destekî PKK'ê ke li Dêrsimê ye, bingeha wî ne li ser bingehekî netewî ye, ne li ser bingehekî kurdayetî ye, li ser bingehekî elewîtî ye. Beriya PKK'ê jî Dêrsimiyan di nava tevgerên kurdî de cîh girtine û pêşengtiya wan kirine. Li Dêrsimê her çend bi PKK'ê re bîra netewî di warê siyasî de bi pêş bikeve jî lê belê ji ber valabûna gundan û nebûna perwerdeya zimanê zikmakî, di warê serjimêrî, ziman û çandeya xwe cih de Dêrsim bi paş ketiye. Hareketê Kurdistan sarê Dêrsim naro. Sarê Dêrsim virende ra KDP bî, KDP de Saîd Kırmızıtorpak Dêrsimîz o. Dormedeyî de îyê ke dîdeyî de olvozo de yê zofteneyî Dêrsimîz î. Dime ra dî hareketê bîn kî pêro kadrê ho, pêro pêro serverê ho pêro sarê Dêrsimî yî. Sarê Dêrsim her zaman na hareket de sempatî de eve sempatî, eve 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 canweşîye, eve zerreweşîye ca guret. Nika key nê hareket eke demokratîk bî, eke eke açix bî unca poşt danê ci. Hata nika poşt do ci. Hinek Dêrsimî rexne li tevgerên Kurdî dike ku çima Dêrsim di çarçoveya Dêrsimtiyê de nayê nirxandin. Pencerê Kurdistan na pencerê Kurdu ra, miletê Kurd ra Dêrsim de niyadayene. Dêrsim hen famkerdene raste niya. Dêrsim, Dêrsim ra gore fam bo gereke. Kamiya Dêrsim ra gore, îtiqatê Dêrsim ra gore, tarîxê Dêrsim ra gore. Nasnameya Dêrsimê di warê olî û nijadî de nasnameyeke muxalîf e û her tim xwe ji navendên desthilatê dûr digire. Lê belê niha gefa herî mezin li ser nasnameya Dêrsimê kêmbûna niştecih û nifûsa wê ye ku hejmara niştecihên Dêrsimê ji 100 sal berê kêmtir e. Serkan İnce, Rûdaw.